هەژمارە کرێخستنên civaka sivîl bang li rêxistinên navdewletî û mafê mirovan dikin ji bo piştevaniya derbiderên Efrînê da ku vegerin malên xwe. Li daxuyaniyeke hevbeş de artêşa Tirkiye û milîsên ser bi opozisyona Sûriyê ve û milîsên Rêveberiya Xweseriya PYD bi hemû awayên nerewayî hewl didan da ku derbiderên Efrînê ve negerin cihûwarên xwe. Ji ber wê yekê bi hezaran xelkê Efrînê derbiderman û di rewşina aloz de derbas bûn. Di nava wan de jî jin û zarok û kesên bi temen hebûn. Bi tundbûna astengiyên vegerê ji ber riftarên aliyên cûr bi cûr, riştbûneke tund ji aliyê koçberkiriyan ve ji bo vegerê tevî metirsiyên rê geleke ji wan riyên dirêj derbas kirin ta gihiştin Efrînê û sînorê tirsê û bêdengiyê şikandin. û raperînek li jêr navê raperîna vegerê roja pêncê gulana 2018 de ragihandin. Wê raperînê karî bi hezaran derbider ham bide koriyên dirêj û tije mayînên çandî derbas bikin û xwe bigihînin mal û milkên xwe û vegerin. Di wê çarçoveyê de rola rêxistinên hewarçûnê û yên pizîşkî û xizmetguzarî nebû. Ji ber wê yekê gelek jin û zarok û kesên bi temen jiyana xwe ji dest dan. Di wê daxuyaniyê de herwiha hatiye ku niha li Efrînê û gundewarên wê siyaseta zeviya şewitî tê bikaranîn û proseyên koçberkirina rêbazkirî û derxistina welatiyên resen û bicîkirina biyaniyan tê rûdan. û yek jî bi siyasetên nejatperestî bi nav kir û bi dirindetirîn tawan lê pêş çavên civaka navdewletî hatin kirin. Her di wê daxuyaniyê de hatiye ku derbider li ser vegerê rijdin û dê ji roja 17 vê mehê ve raperîneke din li jêr navê veger berf Efrînê ve berdewam e dest pê bike. Rêxistinên civaka sivîl di dawiya daxuyaniya xwe de bang li rêxistinên navdewletî û rêxistinên civaka sivîl kirin ku bi ciddî û berpirsiyarane li ser çarenivîsa wan derbiderên ku asê mane û dixwazin vegerin malên xwe berçav bigirin. Herwiha alîkariya wan ji bo vegerê bikin û fişarê li ser aliyên pêwendîdar bikin û sînorekî ji bin pêkirinên rêbazkirî li dijî Kurdan re deynin.